Şengal, ew qezaya tûşî karesatên mirovî û siyasî û madî bûye û berî heşt salan ta nûke jî xelkê wê qezayê baca wê karesatê didet ya têroristan gihandiye Şengalê. Birayê hêja Kak Sabir Kak Bêston Sabûraweyî endamê serkiretî we Kak Qadir Hesen me seredana Şengalê kir. Sîmînarek hatibû rêxistin. Me hîrî ser ew karesata mezin, ew cînosayîta mezin ku bi xiyanet beramber xelkê Şengal, Êzîdxanê û Êzî hatiye kirin, me behs kir ku ev tenê qeziyeka hizbî nîne yan qeziyeka eskerî nîne ku hindek leyan li ser giringê pê den, belku qeziyeka mêjûyî ye, qeziyeka wijdanî ye, qeziyeka însanî ye, qeziyeka yasayî ye, qeziyeka nîvdewletî ye. و Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê bi vî çavî dinêrîte çawaniya çareserkirina Şengalê. Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê wekû her car bi erkê xwe radibît û giringiya Şengalê û parastina xelkê wê û avakirina wê qezayê hejmareka endamên Serkirdatiya Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê seredana wê qezayê kirin daş nêzîk bizanin Şengalê pêdivî çi heye. Xêrhatina endamê serkirdayetî dikin ke ji Silêmaniyê îro hatin serdana Şingal kirin û xas serdana wan ji bo malbendê Şingal bû. Em gelekê memnûn in ji hatina wan. Bi rastî me divê yanî ziyaratê di wan ji Şingal re mustemir bin. Çira Şingala mihtac e meselen endamê qiyadê ke bên demekî ji van kadira re çêbikin, bizanibin ev kadir ka çawa Karê xwe yê întîxabata bi rê ve bibin û ez bînim serdana wan ne ji ber întîxabata bû belê ji ber karîseta Şingal bû ke em ji ber ev karîset wa nîzîn bû ke 38 divê kacekê em neşatê xwe çilo bibin em çawa van şehîda ji bîr nekin. Heta nûke jî xelkê Şingalê li bin çadiran dijîn, jiyana awareyî gelek caran di nav kempan de tûşî agirberbûnê û dehan karesatên dî dibin. Lewran ê ketî xema vegerandina xelkê wê û avakirina Şengalê dixwit. Hukuma me ye, îrada me ye, xuta me ye bo teamulkirin. Em bi xêr hatine her du endamê serkirdayetiyê dikin kak Bêstûn û kak Letîf û heval Qadir jî dibê re ku îro Şingal hadir bûn û ev semînar dan bi rastî jî me gelek îstîfade jî kir û bo xelkê me jî diyar bû siyaset û stratîjiya êkhetî nîştimanî Kurdistan. Ser mesela Êzidiya û qediya Êzidiya û qediya Şingalê ku çi li bernamecê wan de ji xelkê me re diyar kirin. Xelkê me jî bi rastî spasiya wan dikin pişklekî berfireh hatin hadir bûn û guhê xwe dane vê semînarê. Em dixwazin ev semînar li berdewam bin û bîtir seredanê di wan ji Şingal re hebin. Şengal mezintirîn qeza Iraqê ye ser bi parêzgeha Neynewa ve ye û mezintirîn pêkhata wê jî Êzdî ne. Ji ber cudahiya ayînî gelek caran tûşî karesatan dibin. Ji qeza Şengalê bo Badînan, Hatî Samî.